بێگومان تشتێکی بیانی نامۆ divê vîدیۆیدا بەرچاوێ وەکەت ئەگەرنا ئەمێ vîدیۆی پاش دەڤەگەڕینن بەڵێ ئەو زەلامێ گرو بلندێ بە دەرپێکورت و کراچاکێتێ بکۆم سیناتۆری دموکراتی ویلایەتا پێنسیلڤێنیا جان فترمانە جودا ji 435 نوێنەر و 100 سیناتۆرên کۆنگرسê فترمان pirsgirêka lixwekirina kincên fermî heye ew carekê yan du caran neçar bibû lê niha û piştî du mehên çareseriyê ji xamokiyê فترمان vegeriya holên kongresê bi van kincan gelek Emerîkî dipirsin gelo eger derbasbûna vê holê bêyî cilên fermî nabe çawa فترمان dengê xwe dide فترمان di jora piçûka sak û qaputan da li pêş vê hola mezin dimîne heta navê wî tê îca ew gazî dike yay yan jî ney kesên nîzîkî wî dibêjin eger ew were neçarkirin kincên fermî li xwe bike ew nikare başkarê xwe birêve bibe parêziyar rexneyê li şêwaz û stayîlê kincên فترمان digirin û demeke sosyal medya jî pêve mijûl e lê maqay rast e em vê ji xwe re bikîn bar û xem